kesayetiye ku divê mijarê de gelek xwedî agahdari ku ev girêdayî vê proseyê ya hevdîtina gel Öcalan proseya berdewamiya vê proseyê raya giştî jî gelek caran agahdar kiriye. Şrovekarê siyasî Abdurrahîm Semavî ji Ankara mêvanê min e. Silav û rêz bo te kekê Abdurrahîm. Kek Abdurrahîm gavekî din êgo te behs kiribû, gavekî din hate avêtin Sırrı Süreyya Önder û Pervîn Buldan çûn Abdullah Öcalan dîtin. Gelo ev gav giringiya wê çi ye ez nirxandina wê ji te bikirim. Kerem kekekê Abdurrahîm. Belê, silav û rêz, berê jî man behs kirim me got wê hevdîtin çê bibe. Aslında gelek mesajê Abdullah Öcalan berî vê hevdîtinê jî di destê hikûmetê de çûno hatin çêbû zilamê yanî temsîlê hikûmetê çûno hatin di destê wan di mesajê wan hene. Bes ji ber got serokê MHP Bahçeli ısrar kir got bera heyeta demê herê ji ber wê yekê ve demek du dirêj ev teqrîben mehek zêdetir li hêviya bersiva Öcalan bûn got heyeta demê qebûl bike. Çend nav berê çûn ew qebûl nekirin bes di dawiyê de Sırrı Süreyya Önder û Pervîn Buldan qebûl kirin. Di vê hevdîtina nû de îro saet teqrîben 11:30 dest pê kir heta saet 3:30 dûm kir. Yani hevdîtina wan 3 saet dûm kir. Di hundirê van 3 saeta de jî bersiva Öcalan tiştê ez zanim mesajek du dirêj nadît. Yani wekî berî du meha got bi wesita biraziyê xwe Abdullah Ömer Öcalan mesajek sadece yek cümle çawa bersivek da dîsa wê cümleke du cümle sê cümle bersivê bide çünkü şertê Öcalan hene. Şertê Öcalan çawayê divê dixwazê li gel bi gel re muhatap bibe. Yani derkeve hepsa bin çaba malê derkeve zindanê xelas be û ew danûstandinê wî direkt bi xelkê re hebe, bi gelê xwe re hebe. Wê dixwaze yani azadiya xwe dixwaze û dûr dibe wexta heta ez azad nebim bi çûn û hatina heyeta, bi çûn û hatina mesaja ez nikarim armanca xwe dawî bînim cih. Ki xeyalek wanî mezin heye ji bo berdana, ji bo xelaskirina çekdarî Kekê Abdurrahîm endê belê Kekê Abdurrahîm niha li gor agahdariên me jî Abdullah Öcalan videoyek amade kiriye û di vê videoyê de ya ku pêwîst bû ji raya giştî re verê eşkere kirin, hîn nehatiye eşkere kirin. Di vê videoyê de daxwazên Abdullah Öcalan ji bo vê proseyê taybetî jî bo PKK, YPG, HSD êgo hatin gotî hene. Rastiya vê yekê çendekeke ye Abdurrahîm? Rasta videoyekî wisa heye ku li gel Öcalan kerem. Ew mesaja wê heye, du vîdyoa de heye û du wekî dî jî mesajê wî nivîsî jî hene. Li ser mesela PKK jî got fesih bike, KCK, PYD yani çekdariyê tamamen dev jê berde, dev çekdariyê berde çeka deynin û jî fesha Partiya Karkerê Kurdistan bike. Yani binavekî nû bi siyasetek kanûnî dixwaze di holê ji nû re wek destpêkek nû dest pê bike. Hem li Rojava û hem li Bakur. Li her du aliyan jî dixwaze ev partiyê gunaha bi navê terorê hatine naskirin dixwaze wana bi timametî fesih bike. Mesaja wî aslında li ser vê axlapî hatiye nivîsandin û hatiye kişandin. Bes şertê wînî ewil jî divê berî bi rojekê ez dixwazim derkevim û bi gelê xwe re danûstandinê bikim. Yani mesajê çûno hatinê çê nabêt. Birê semavî her wiha dixwazim bizanibim. Yani mesela proseya çareseriyê ya pêş girêdayê rewşa Rojava xerabû. Yek sedemên xerabûna vê proseya Rojava bû. Neha bi rewşa Rojava wekî got ev prose dîse dest pê dike û berferehtir dibe.
Ti çawa dinirxin yani tesîra rewşa rojava li ser vê proseyê çawaya birêse mavê. Yani aslında modelek nu duxwazin Öcalan jî û hikûmeta Tirkiye jî li ser modelek nu dixwazin îtifaqekê yeşkere bikin. Ew modela nû li ser Sûrî got Kurd jî tê cih bistînin ama ne bi şertê otonomî yani hukmê zatî, ne bi şertê bû şertî, bi şertekî bu usulek demokratik dixwazin modelek nû ava bikin. Ew modela wan devleta Sûrî, îro şûnerê Sûrî de tevî neh wilayetê mezin dixwazin ava bikin û her wilayetek xwediyê meclîsekê bê. Di wê meclîsê de Kurd jî cih bistînin û Filah jî cih bistînin û Durzî jî cih bistînin û Alevî jî cih bistînin. Yani ev modelek nû ye. Öcalan û devleta Tirkiye li ser vê modelê aslında ittifaq kirine. Bes qanehkirina, îxnakirina PKK û PYD lazim e ji warê. Ew jî dibe jî ez karim wan îxna bikim ama şertê min ew got ez û gelê xwe em li hember hev bin, em danûstandinê bi şeklekî rehet em danûstandinê ava bikin, got ez gelê xwe îxna bikim. Şertê wî jî ev e Kek Cemal. Kekê Abdurrahîm niha yani ger girêdayî PKK ez bêjim, girêdayî Qandîlê. Ger Qandîl va daxwazên Abdullah Öcalan cî bi cî neke. Il gora baveriya te ev prose radiweste yan ev prose bi Abdullah Öcalan re û ew aliyên ku piştgiriyê didine van peyamên wî re berdewam dikin? Yani Kandil Öcalan iddiavi ev dibe jî ez û gelê xwe em li hember hev bin danûstandinê ez çêkim Kandil nikare astengiyê derxîne, nikare îtirazê ji mir bike arastî. û heqeten jî dewlet jî bi vêna bahwere. Ew jî ji ber vê got bi vêna bahwer bûyê dibe bera Öcalan MHP serokê MHP zaten vêna dibe jî dibe bera derkeve bê parlamento gazî bike û Kandil jî bê hukm bimîne. Yani Kandil ji teref gelê Kurd itibara wan biqedê got ew jî teslîm bibin. Yani teslîm çawa xwe fesih bikin. Yani çareserî ji wan re jî ego serokê KCK'ne, PKK'ne ego niha ji derve me bêjin Cemîl Bayık'e, Murat Karayılan'e ji wanan re jî çareserî aslında ava dikin. Di proje de cihê wan jî heye, ne gotûneye. Lê dîsa danûstandinê örgütê PKK û devletê xerîb yani danûstandinê wan û Amerikan, İranê, devletê Ewropî hene ji ber wê yekê destûrningê wan hatine girêdan. Ama Öcalan dibe jî ez destûrningê wan ev girêdana destûrningê wan ez ê safî bikim. İznê bidin min ji devleta Tirkiye bê iznê dixwaziye. Dibe iznê bidin me ez derkevim, ez bi gelê xwe re istişare bikim û ez ê vê pirsgirêkê ji holê rakim. Vêna dibe işte. Kekê Abdurrahîm wekî ku te kerem kirî yani niha mesele piyekî vê meselê Bakurê Kurdistanê ye, Abdullah Öcalan PKK'ye, piyekî vê Rojavaya HSD'ye, YPG'ye, piyekî vê Qandîl'e lê her wiha di raya giştiya Tirkiyeyê hin deng derdikevin. Tê gotin ku Tirkiye dê hevpeymaniyekî nû li gel Kurdan li rojhilata navîn ava bike. Hevpeymaniyekî nû li gel Kurdan li rojhilata navîn dê ava bike. Rast e ev yekekê Abdurrahîm? Yani armanca serekeya Tirkiye ev e keremke. Belê aslında berî bi du meha min di televizyonekê de min ev armanca xwe anî ziman belkî we jî guhdar kir. Yani devleta Tirkiye li ser çareserîkê tisekinê got Kurdê rojhilata navîn tevî ittifaqek mezin bi ware ava bike. Bes berî vê avakirinê dixwaze çekdariya örgütê biqedîne yani ji holê rakê. Wexta ev çekdarî çek ji holê rabûn pê be wê mesajê ittifaqa mezin wî çaxî wê bîne ziman. Serokkomarê Tirkiye Erdoğan niha haziriya vê dike aslında. Yani di vê ittifaqa mezin de
Kurdistana Bakurji û Rojhilat jî û Rojava jî û Abaşûr jî dixwaze cih bistîne. Yani ittifakı bu bi van her çar parçe Kurdistanê re ittifakı nû dixwaze ava bike. Mesajı nû dixwazin bêjin. Ev gav avetin ve rojê pêşiyame ve bê avetin. Yani ev gav avetin ve çebibe. Ev hevpeymanî li ser çi esasa pêk têke ki Abdurrahim niha mesela aliyek Tirkiye'ye, aliyek jî Kurdin bi awayekî yeksam, bi awayekî eş tere bêjim heman mafan, bi awayekî wisa ev hevpeymanî durust dibe? Yani tiştê ez zanim min berê jî anî bûn ziman wek meclîsek aqilmenda ve ji Kurdê Rojhilata Navîn bicivînin. Yani takriben 300 kes meclîsek ve bê avakirin û ew meclîs û dewleta Tirka ve bi hev re rûnin û wek di kewmê bira bêçava ittifaq ve bê avakirin ve wê şêwrê bi wê meclîsê re bibin muxatab û wê şêwrê ve ava bikin ve bi meclîsê re meclîsa aqilmenda re ava bikin. Di nav wê meclîsa aqilmenda serokê siyasetmedarê Kurda jî wê cih bistînin û em ê bêjin hunermendê me jî û nivîskar û alimê me jî wê cih bistînin bi wê meclîsê ve bê muxatab. Yani dewleta Tirka û avakirina îtifaqa nû li ser vê esasî wê ava bikin. Belê. Li ser meselê qanûnî û destûrî û îdarî yani statûa îdarî bêka yani ve federatif be, konfederatif be ve ev be şevru behevre ve kararı bistinin. Yani Kurd Türk ve behevre ve kararı bistinin. Belê birêz Semavi. Spas dikim Abdurrahim Semavi, şirokkarê siyasî ji Ankara mêvanê me.